گوندێ ترندێ لە عفرینێ گوندێکی مەزنە لە ساڵا 2010 ئان دەرباس ناو سینۆرێ کارگێرییên باژارê عفرینê bûye. ئەو گوندê destpêkeye li navçeya Efrînê ku li dawiya salên heftê ji sedsalan bîstan de kartol lê hatin çandin. Wek xwediyê pirtûkê dibêje Diktor Mihemed Abdûelî dibêje birayê min endezyarê çandiniyê Abdurrahman Elî ew çandin ser kartola dibêje. Kaniya turindê ya navdar li binê gund bû. Berê masiyên reş di kaniyê de hebûn û xelkê ew pîroz didîtin. Ew kanî niha miçiqiye. Li paş gund li ser cihê bêderan gelek kevirên mezin ên avahiyê şûnwarî ji binê xakê derdikevin. Ew jî dest nîşan dike ku ew cihekî şûnwarî û kevin e. Hêja ye em bêjin ku ta niha hejmarek mezin ji şîniyên gund li ser ola Êzîdî ne. Bixwe ev agahî ji pirtûka Çiyayê Kurmênc Efrîn lêkolîneke xaknîgarî ji hêla Diktor Mihemed Abdûelî bû. Lê wek her kes zanin gotinê Diktor bi dawî bû. Ez dibêjim aniha rewşa tirindê û rewşa Efrînê hemû hatî guhertin. Rengê reş bi ser de hatiye piştî dagirkirina Tirka û Kurdên xurên wê ji opozisyona Sûrî û piraniya Kurda ji devera xwe derketine ji ber işkencê. Spas ji we re.